چهارمین کنگره هێزên asayişê li bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Di kongreyê de fermandarê giştiyê hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Abdî û berpirsên rêveberiya xwe ser amade bûn. Mezlûm Abdî di kongreyê de axaftinek pêşkêş kir. Di axaftina xwe de bal kişande ser giringiya parastina seqamgirî û asayişa Rojavayê Kurdistanê her wiha eşkere kir ku di vê qonaxa hestiyar da rola hêzên asayişê di parastina aramiyê de gelekî giring e. Bi vê bûneyê em hemû şehîdên hêzên ewlehiya hundirîn bi bîr tînin ji destpêka damezrandina van hêzan ve heta roja îro û ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Di vê qonaxa ku tê de kongre têl darxistin weke hûn dizanin em rastî gelek astengiyan tên û ev astengî ne nû ne û ji berê de jî berdewam in û hinek astengiyê nû jî li wan zêde bûne. Li Sûriyê bi giştî û li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet. Li Çiyayê Kurmenc, li Efrînê, zeviyên darên zeytûnan û darên meyweyan yên cotkarên Kurd ji pez û sewalên Erebên hawirde re bûne çêrgeh, yanî pezê xwe lê diçêrînin. Di dîmenekî de ku ji Rûdawê re hatiye şandin, şivanên Ereb bi sedan pezê xwe li nava zeviyên cotkarên Kurd diçêrînin. Tevî ku çêrandina pez û sewalan li nava zeviyên darên zeytûnan hatiye qedexekirin jî lê Erebên hawirde guh nadin wan biryaran. Erebên hawirde zeviyên cotyarên Efrînî li devera Çiyayê Qaziqli li nahiyeya Cindirêsê ji sewalê xwe re kirine çêrgeh. Şivanên Ereb ên hawirde bêy ku hesab ji tu kesî re bikin bi sedan serî pez rojane bi vî şêweyî li nav zeviyên darzeytûn û darmêweyên cotyarên Efrînê diçêrînin û zerer û ziyanên mezin dikînin wan. Li nahiyeya Bilbilê jî çavkaniyekê ji Rûdawê re da zanîn ku her du grûpên Ehrar el Şerqiye û Cebhe el Şamiye dest danîne ser 200 darên Gulyazê li gundê dîkê ku yên koçberê Efrînî Seydo Arifin. Heman çavkaniyê ji Rûdawê re eşkere kir ku desteserkirina wan darên bi ber bûye cihê nakokî û pevçûnan di navbera her du grûpên navbihorî de. Adnan Murad yasanas û siyasetmedarê Kurd ku xelkê herêma Efrînê ye ji tora medyayî ya Rûdawê re hin binpêkirinên din ku li dijî xelkê Efrînê tên kirin eşkere kirin. Şivan yani şivan darê berdê nov milkê xelkê û Martîna xwe di qurca wî daye ema yek vê reşûrê bike lê dide ewa yek. Yê du darbirîn her jî hew jî her darbirîne yani her dibirin tedî berî demekê yê Xelîl Hus û Jesînko 15 dar ama yani nîv birîn û çel dar jî ji kûk da hilkirin rakirin. Ew jî meqbûl, ew jî me qebîl kir. Yê sisiye aniha derîbet dînane ser reza. Ew mêw aniha mîvsima reza li Efrînê yê çilû dikin sarme. Ana her serî darek mêwê dolar û nîvek lê xistine. Mêw bixwe întaca xwe dolar nîvekî nade. Yani eda xizmetê wê tiştê wê dolarkî nade. Çêrandina pez û sewêl li nav zevî û darên bi ber bi fermî ji aliyê encûmenên xwecehî û odeyên çandiniyê ve li Efrînê hatiye qedexekirin. Lê Erebên hawirde bi piştevaniya grûpên çekdar pabendî van biryaran nabin. Cotyarên ku hewel dane rêgiriyê li çêrandina zeviyên xwe bikin li serdestê Erebên hawirde û çekdaran rastî lêdanê û hin caran jî gulebarandinê hatine. Hüseyin Umer, Rûdaw.